İnneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mehellî ye, Şerha Mînhaca Newewî ye, behsa me Kitabun Nikah e. Wela yehrumu aleyh. Nikah nîne, behsa rîdaê ye, ne wê nikah. Ê Kitabun Nikahê de behsa rîdaê tê ya na? Behsa rîdaê ye, şîrdayînê ye. Yanî behsa rîdaê ye di Kitabun Nikahê de. Belê tamam. Tamam. Wela yehrumu aleyke men erda'et exake. Yanî wela yehrumu nîkah wela yehrumu nîkahu men men erda'et exake. Ew pîreka ku şîr daye birayê te nîkaha wê li ser te ne heram e. Tamam diya birayê te yê şîr e ama tu eleqa wê û te bi hev re tune ye. Ew uxteke ya jî xwişka te şîr daye xwişka te. Welew kanet umme nesebîn Îja eger ku diya şîr be, kanet ummuke ew zewcetu ebîke. Welew kanet umme nesebîn eger diya ji nesebê be. Yanî çawa diya ji nesebê be? Yanî diya Welew kanet umme nesebîn kanet ummuke. Eger ku vêya diya nesebê biye dibû diya te. Ama ne diya nesebê, diya ridaê ye, diya bira ye. Yanî diya birayê te yê ji nesebê dibû diya te. Ama diya birayê te yê ji şîr nabe diya te. He? Sebir e, sebir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yehrumu aleyke men erda'at ehake. Şîr daye birê te. Tamam. Wela ew uxteke ya şîr daye xwişka te. Eleqedara te û wê ji hevdu nîn e. Ew ji te ne heram. Tamam. Welew kanet eva ku şîr daye xwişka te ya birê te umme nesebîn. Eger diya nesebê biya kan eva ku şîr dide yanî dide birê meriv dide xwişka meriv. Eger ku mesela nesebê têkevê kî kanet umme ke ya ew ya diya meriv e ew ku şîr bide birê meriv. Tamam. Xwişka meriv ya diya meriv e we ya ew zewce te ebî ke ya jin diya ya jin bava meriv e. Tamam. Damariya meriv e. Eynî herê. Yanî ku. Diya merivê ji me re heram e, jin bava merivê ji me re heram e. Fetehru aleyk. Demekî Firq kete nav. Demekî her tiştê ku bi nesebê heram be, bi nesebê heram be. Bi rîdayê ne heram e. Bi rîdayê jî heram e. Ma di vir de ji hev diqete. Ji hev diqetin. A di anêka de Erê. bi rîdayê helal e ama bi nesebê diya heram e. Heram e. Fetehrumu aleyke ewana heram li ser te belê. Yanî min ji benzerî wî tişkî got te tişkî yardim bikira ji xwe dibedî ha. Belê. Ya neseb ya dibû diya meriv ya dibû jina bavê meriv dibû heram li ser te. Ê rast. We na we nafîletuke we nafîletuke nafîleta te jî. Wela yehrumu aleyke men erda'at exake û we nafîleteke. A êje nafîla meriv jî ku zewcan dibe we çi ye? We weledul weledî sebiyê sebiyê meriv. Ew şîr bide torinê te. Na. Şîr daye kurê kurê meriv mesela. We qîza Qîza lawê meriv we ya kurê kurê meriv a ku şîr bidê kê ji nav re ne helal e, ku neseb biya heram e. Belê. Ha. We weledul weledî welew kanet umme nesebîn eger Wewe peya. nafîle çi ye weledul weledî. Tamam ez zonan. Yanî sebiyê sebiyê meriv şîr dabe kê. Torina meriv ji nav re ne heram e. Aha. Welew kane welew kanet eve ku şîr daye sebiyê sebiya meriv. Eger Umme nesebîn biya, kanet bintuke ew zewcetu îbnîke. Ew dibû çi? Dibû. Welew kanet umme nesebîn, ava kişî dide torina meriv. Eger diya nesebê biya, kanet binteke, çimkî dide şîr de torinê meriv ya dibe qîza meriv ku neseb be. Ew zewcete îbnîke ya cî Ya jî bûka bûka meriv bû. Ê fetehrum we eleyke wê ew şa heram bûya li ser te. Ama. Fetehrum we eleyke ew dawet bi heram li ser te. Demek ki divranê ka de çi ye? Eva nesebê û eva şîr jî ev qet. Belê. Wela umme murdi'eti weledike we bintiha. Wela umme ew diya murdi'eti weledike diya murdi'a weledê te. Yanê pîrekekî. Şîr daye sebiyê te. Îja diya diya wê murdî'ê diya wê murdî'ê ew ji li te ne heram e. A we bintiha ya û qîza wê jî. Yani yekî şîr bide sebiyê te ew ji te re ne helal e. Ji te re û diya wê jî. Heram nin. Ne belê yek sebiyê yek şîr bide sebiyê te murdî'a sebiyê te ye û diya wê murdî'ê jî. Û qîza wê jî tev ne heram li ser te. Ne wisa? Yanî ew pîreka ku şîr bide sebiyê te weya qîza wê pîrekê ji te re heram nîne. Diya wê jî, diya wê, diya wê jî ne heram a. Belê. Yanî ne diya wê heram e ne qîza wê heram e. Ha. Ey bintel murdi'etî, binteha demî racê bal murdi'ê bay. Welew kanetil murdi'e. Wela umme murdi'etî weledike we bintiya ey bintî murdi'etî. Ey belê. Qîza murdi'î ji te re ne heram. Belê. Welew kanetil Yanî pîrekî, pîrekî şîr bide sebiyê meriv, ewê pîrekê ji me re heram nine û qîza wê pîrekê ji me re heram nine meriv kare pê bike. Belê. Welew kanetil murdi'etu umme nesebîn, eger vê şîr daye sebiyê te, eger li gorî nesebê biya, kanet zewcetuke, dibû jina te, erê, ê fetehrumu ummuha aleyke we bintuha. Heram dibû li ser te hem qîza wê hem diya wê. Diya wê. Welew kanet ew murdi'a weledê te. Erê. Ümme nesebîn. Tamam. Diya nesebê bûne yanî diya şîr nebûne diya ku wê aniye ew bûya. Kanet ew eva a murdi'a weledê te zewceteke dibû pîreka te şîr daye sebiyê te dimekî pîreka te ye. Wexta ku neseb bûya wê gavê fetehrumu ummuha diya pîreka te bû diya wê jî te heram û xesiya te ye we bintuha qîda wê jî te heram û çimkî rebîba te ye. Belê zor. A fahazîl erbe'etu a van her çarê hanê. Fahazîhîl erbe'u. Fahazîhîl erbe'u pardon a van her çarê hanê ku yek jê me got men erda'et exake we nafîletuke we umme murdi'etin we bintu. Erda'et exake uxteke, erda'et tornê te, erda'et diya Murdi'a weledê te û binta wê. Şîr sebiyê te. Û qîza wê evana yehrumne fî nesebî we la yehrumne fî rida'î. Evana di nesebê de biya heram bû nîkaha wan, ema di şîrdanê de ne heram be. Belê. Fetustesna inde ba'dihim min qaidetî. A ev ya tê îstisnakirin ji qaîdê ba'dekî fuqaha a. Fetustesna evan her çara têne îstisnakirinê. Tamam. Inde ba'dihim min qaideti yehrum minel-rida'i ma yehrum minel-nesebi, a ev ya jê mustesna ye. Belê. Wel cumhuru. Evana vayê di rida'ê de helal in ema di nesebê de heram in. Belê. Wel cumhuru kema qalehu fi'r-rewde, cumhur wekî ku di rewdê de jî hatiye gotiye Îmam Newewî, lem yustes. Newha vana îstisna nekirine. Lem yestesnûha. Lem yestesnûha îstisna nekirine. Yanî gotina yehrumu mine ridai ma yehrumu mine nesebi vana îstisna nekirine. Çima? Lem yes evan her çara veneqetandine ji qaîdê yehrumu mine ridai ma yehrumu mine nesebi. E. Çima? Li întîfaî cîhetil hurmetî fî nesebî anir ridaî. Çunkî di vir de aliyê herambûna di nesebê de ji rida'ê nefî ye. Yanî ciyê ku neseb, ciyê ku neseb ji wî aliyê ku heram e di aliyê rida'ê de tune. Çunkî rida tê de tune a. Rida gotiye çi ciyê tiştê ku yanî ew Alî yanî yûnê cîhetê cîhetê rida'ê di vir de tune. Cîhetê nesebê ye cîhetê rida'ê tune. Wan jî gotiye tiştê ku bi nesebê heram dibe bi rida'ê jî heram dibe. Ema tamam a îja îja cîhetê rida'ê tune. Loma îstisna nekin a. Gorî viya qaîdê bike bîra xwe. Belê. Tiştê ku di nesebê de heram be di rida'ê de jî heram. Ah. Halbukî Evan her çarê anêka nê. Di nesebê de heram in ema di rîdaê de heram nîn. Ê temam rîda tune a, rîda di vana de tune. Cihetê rida'ê menfî ye loma. Yani evanê ku mesela êq şîr dide ewilî em bêjin şîr dide birê meriv, şîr dide xwişka meriv. Ku neseb be, neseb be, ew ku şîr dide birê meriv, xwişka meriv ya diya meriv e we ya jin bava meriv. Belê. Doğru ye? Belê, belê. Ha. Ya ku şîr dide torinê meriv. Ya bûka meriv e. Êwa ji xwe dibêje a. Eynî ew tiştê ku tu dibêjî ew dibêje a. Eynî wî tiştî dibêje zulama. Çawa mentefî ye, îcar sûretê wî dibêje a. Yanî temam ne cîhetê nesebê sabit e, cîhetê rida'ê muntefî ye. Ji ber ku cîhetê rida'ê muntefî ye îcabî ku îstisna bikin nake ji xwe. Me jî gotiye çiqa tiştê ku bi nesebê sabit be bi rida'ê jî sabit e. Ê tamam ku rida hebe amenna. Ê ku tune be a wî dixwaze bêje a. Fe inne ummel exî ez wila. Fe inne ummel exî. Divê kî îbaret bîne he li întifai cihetil hurmetî fî nesebî. Tamam. Enê rida'ê. Ciheti heramiya nesebê muntefîye întifai he enê rida'ê. Tamam. Ji rida'ê. Min fehm kir belê min fehm kir ya. Belê zolam. Tamam bêje fe inne. Ez zolam çunkî binê liyenne cihete hurmetê ew cihetê herambûnê di nesebê de a ew cihetê hurmetê di rida'ê de muntefî ye. Di rida'ê de tune a. Ji ber ku di rida'ê de. Tabii piştî ku di rida'ê de tune ye. Lê. Kullu ma yehrumu mine rida'i yehrumu mine nesebî nîne. A nîne. Mesela çima? Fe inne ummel exî, ew diya birayê te yê ji şîr mesela, meselen, hurrimet aleyke fil nesebî, di nesebê de heram e ser te, çikî çawa diya wî ye diya te ye jî, welew damarî be jî. Çima? Li kewniya ummeke ew zewcetu ebîke, ya diya te ye ya jî pîreka bavê te ye, damariya te ye. Ê wezalîke avê dêtiya wî, Avêdêtiya wî fî kewniya umme rida'în ku diya ji şîr e, a muntefîn, pardon, we zalîke muntefî, ev ya menfî ye, dêtiya wî menfî ye, fî kewniya umme rida'în ku diya şîr e. Ê diya şîr e, diya birayê te yê şîr e, diya te nîne. Ew dêtî tune, loma ku hurmeta wî jî tune, ne heram a. Belê. Yanî heramiya Diya birê merivê şîr ya xwişka meriva şîr heramiya wê ji mev re nîne. Dî dêtiya wê ji mev re tune ha. Dêtiya wê ji wan re heye ji meriv re tune. Loma ê bi dêtiyê bi dêtiyê heramî çêdibe. A ku neseb biya amenna dibû diya meriv. Bi nesebê dibû diya meriv. Ema bi rîdaê nabe diya meriv. Diya wan e lê ne diya meriv a. Belê. Ve kezel baqî. Di rida'ê de kî şîr xorbe awî ye. Aha. Ve kezel baqî evê di jî eyn wisa ne. Me mesela me Evê men mayî erda'et cihêziya exake kî ya ve bû? nafîleteke ve umme murdi'etî weledîke ve bintî evana tevnî di qiyas bike. Eger ummul exî bû, ummul uxtî, ummul nafîletî, tamam mı? Û ummî murdi'etî weledîke, bintî murdi'etî weledîke, evana ji mev re eleqedar evan tune ji mev re helal in. Belê. We keza eynî wiha ye, el baqî ev êdî jî eynî wisa ne, kema teqedeme çawa derbas bû. Welîhaza a ji bo vî ye sekete el musennîfu huna an îstisnaî. Musennifê di vir de sukûtê kiriye ji îstisnaî yanî berê ku derbas bû ya. Yanî îstisna yehrumu mine ridai ma yehrumu mine nesebî. Erê îstisnayê musennifê negotiye. Çimkî yehrumu mine ridai ma yehrumu mine nesebî. Belê. Yanî cîhetê hur cîhetê hurmetê ji. Tiştê ku ji rîdayê heram be ji nesebê jî heram e newse. Tiştê ku ji nesebê heram be ji rîdayê heram e ema tiştê ku ji rîdayê heram be ji nesebê ne heram e. Ne heram e. Belê zora. Em derbas dibin. Wela tehrumu eleyke ux wela tehrumu eleyke uxtu exîke bi nesebin wela rida'in. Ne heram e li ser te uxtu exîke xwişka birayê te yê bi nesebîn. Bi nesebê ku xwişka wî ya bi nesebê ye û wela rida'ê û rida'ê jî li ser te ne heram e. Huwe muteeliqun bil uxtî ev wela rida'ê muteeliqê bi uxtê ve ye. Yanî uxtu exîke xwişka birayê te ye bi nesebîn û wela rida'ê. Yanî bi nesebê xwişka wî ye ema bi rida'ê ne xwişka wî ye. Bila bisekine rêzefan bira bisekine sebir bike. Haydi. Wela yahrumu aleyke uxtu exîke. Wela tahrumu. Xwişka birê te. Heram nîne li ser te xwişka birê te yê bî nesebî bi nesebê. Mesela diya mer du mêr kirine. Ji mêrê wê ewil qîzekî wê heye. Tamam. Û wê jinikî hatiye bavê meriv kiriye. Û ji wê birakî jê çêbûye. Tamam. Ev xwişka birê merivê dê. Ku Rabîbê ta bavê meriv e, yanî qîzhilya bavê meriv e ku em dibêjin. Avê qîzhilya bavê meriv li meriv neheq. Belê wisa ye. He? Li bo ji bo li bo şatê li bo şatê qîz qîzeka mala Osê hebû û qîza wê jî hebû. Yekî rabû ji jinikê ji xwe re anî û qîzkê ji birayê xwe re anî. Qîza wê jî îcar dibe ku me ji kurê xwe re jî bîne. Dibe. Mêrik li garisiyê Jinika jinebî û tevê qîzê jinikê li kurê xwe me'r kir, qîzê jî li xwe me'r kir. Dibe. Dibe ema zariyê wan dibin çi ye du tu ya wî ya nizanî. Erê me wî arakî meselê xeber dabû ez wilo. Ayşe mesele. Em ya belê wela tehrumu aleyke uxtu exîke xwişka birayê te yê bînesebîn ji nesebê ku xwişka wî ye Û wela rida'in, di rida'ê de be jî viya ne heram e. Huwe mute'alliqun. Yanî xwişka birê te yê şîr, xwişka birê te yê şîr, xwişka birê te yê nesebê li te ne heram e. Ne heram e. Wehiye fi nesebî, di nesebê de, uxtu exîke, xwişka birayê te ye, lî ebîke, birayê te yê ji bavê ye, lî ummîhî, ji diya xwe. Ev xwişka hanê, xwişka birayê te yê ji bavê ye. Huwe mutealliqun bil uxti. Tamam. Wela yahrumu aleyke uxtu exîke de uxta bînesebî. Belê. Weye fî nesebî. Belê. Uxtu exîke li ebîke li ummîhî. Tamam. Li ebîhî ye li ebîke. Wela yehrumu aleyke uxtu exîke bi nesebîn wela rida'în. Awe ye divê avê xwişka fî nesebî di nesebê de uxtu exîke li ebîke xwişka birê bavê birê birê Yanî birayê bavê birê te ye ku Ji bavê ye. Biratiya wî ji terefê bavê de ye. Tamam. A deca xwişka wî ye lê ummî ji diya wî ye. Yanî ji mêrkî din e. Ji mêrkî din e. Tamam dibe a. Loma ku te helal e. Belê. Bi en kane bi en kane li ummî exîke bintun. Ji bo diya birayê te, diya birayê te. Ji diya birê te re, yanî ji jin bava te ya ku mêrê ewil re, mêrkî berê kiriye ji wî re. Bintun min xeyrî ebîke, qîzeka wî ya. Qîzkî heye min xeyrî ebîke. Ne ji bavê te. A ew ê qîzka jin bava te û ku jê ji wê jin bava te sebîkî birakî te heye, birayê te yê alî bavê heye, ya xwişka wî heye, ew xwişka wî ne ji xwişka wî ya dê ye, ne ji bavê te ye, yanî ji mêrkekî din ê ka ye, ew xwişka ji te re ne heram e. A îja ew ez olam xweş e û we eksihî û eksa viya Îja yanî qîzek. Wela tehrumu aleyke uxtu exîke wela eksuhu jî bêje. Ha. Eksa wî ev e, yanî îja ku qîzekî hebe, ey uxtu exîke, xwişka birayê te ye lî ummîke, Ji diya te li ebîhî ji bavê xwe ye. A ew xwişka wî jî ne heram e. Ez wilam. Uxtu exîke min ê. Uxtu exîke xwişka birayê te yê li ummîke ku ji diya te ye. Ew birayê te ye ku ji diya te ye. Li ebîhî ji bavê xwe. Birayê te, birakî te heye. Ji diya te ye ama ji bavê xwe ye. A xwişka wî, xwişka wî dîsa ne heram e. Binê kekê. A ewel uxtu exîke bînesebîn. Tamam. Ev îca uxtu exîke xwişka birê te. Ev bira jî li ummîke birê te bavê ne ev ya birê dê ye. Tamam. Ê ewil birê te bavê bû. Xwişka birê te yê dê. Li ummîke uxtu exîke li ummîke li ebîhî. Uxtu exîke li exê te li ummîke li ebîhî ji bo ji bavê wî birê te ye. Tamam. Yanî îja xwişk û bira tev xwişk û bira tev ji dê ne ema ne ji bavê ne a. A xwişka wî birayî hebe, xwişka wî birayî hebe ne heram e dîsa. Binê bi en kane, ez wan bê çi bi en kane. Sebebê ke biye ya çê nebû a. Çima? Seyda, ez ez ji te re sûretê vêjim. Ji min re çê bû a. Binê. Seyda. Silhedîn Silhedîn diya wî diya wî zewiciye bi mêrekî re. Ji wî mêrî hem qîskî heye hem kurkî heye. Tamam? Hem qîskî heye hem kurkî heye. Îja tê dizewice tê dizewice bi mêrkî di re. Bi mêrkî di re ku kurkî berê ji wî mêrî heye. Ne wisa? Ê qîz û kurkî te ji vê jinikê ji mêrê wê yê ewil hene. Ev xwişka birayê Silhedîn e hem ji diya ji diya viyê viyê ku vê paşiyê pê re zewiciye û eynî zeman ji bavê wî yê ewil a. A vê xwişkê hem bavê wê hem diya wê ferqlî ye. Ez awa jê fehm dikim. Îja tişkî tu fehm ferq dikî bêje. Şimdi û eksuhu dibe. Eksa wî çi ye? Uxtu exîke li ummîke. Xwişka birê te yê ew xwişka wî ya dê. Tamam. Ê. Li ebî ew xwişk ja ji bavê wî ye ama xwişka bavê ye binê xwişka wî ya bavê ye feqet ji te re a dê ye. Ji te re a dê ye. Mesela çawa bi en kane ewham temsîl bikin bibe li ebî exîke ji bavê birê te re. Bavê birê te re birayê te dê ye çimkî ji bavê birê te re bintun mîn xeyrî ummîke. Min vî fehm kir tamam ez wan. Yanî birayê te ji dê ye ez wan birayê. Bavê birê binê misade bike. Bavê birê te re ji bavê birê te re qîzekî heye ne ji diya te ye. Tamam. Yanî birayê te bavê wî jinekî aniye ji wê jina wî ya ku ne diya birê birê te ye qîskî jê heye ama ew qîsk ne ji Bi kana li ebî exîke bintun ne ji diya birê te ye. Ne ji diya birê. Îja ew ê qîza hanêka jinbava qîza qîza jinbava birê te ye. Zengîn tê te qîza jinbava birê te ye. Xwişka wî ya. Bavê ye evê hanêka jî înca tu vî mêrikê jî vê mêrikê hanêka jî win birayê hevdiyê bavê dê ne. Û birayê hevê dê ne, ne yê bavê ne. Birayê hevdiyê dê ne. Xwişka birê te yê dê. Xwişka birê te yê dê yanî ku diya birê te ê dê ye îca em xwişka wî ji a a bavê ye ne a dê ye. Tamam. A wê xwişka birê te yê dê ku ew xwişka wî jî xwişka wî ya wî jî ku ne ji diya wî û te ye ji dê ji dêka dinêka ye a ew xwişkî ji te helal. Helal e. Çêbûye bû. Belê zalim. Xwişka birayê te yê ji dê. Ji bavê xwe yê berê. Xwişka birê te yê birê dê. Birê te yê dê xwişkeka wî heye ne ji diya te wî ye ji dêka dinêka ye. Yanî bavê wî bavê bavê birê te yê dê du jina aniye, jinekî wî ji wê jina wî ya ku ne diya birê te ye, kîçka wî heye, evê qîza xwişka birê te yê dê ye, xwişka wî ya bavê ye û tişkî te nine, ti eleqedara te wê ji hev tune. Rast. Ne ji dê dê de eleqedara te jî heye ne ji bavê de. Sadece diya te û û vî birê te. Ew sadece yek e, belê. Bila telefon ke, telefonê cewab bid û desta me hinkî dirêj. Elêviya te ma tu dirêj nekî. Belê Seyda. Ve fî ridai uxtun min ridai li exîke. Xwişkekî ji şîr ji birayê te re heye. Çawa? Bîn erdaethuma ecnebiyetun her diya yanî birayê te û wê xwişkê yeka ecnebî wan mêjandiye. Fi ridai uxtun min ridai li exîke. Tamam. Di şîrdayîn re şîrkî çe Xwişkekî extun mîna rê di xwişkekî şîr ji birê te re. Bi en erdaethuma birê te û wê xwişkê. Wê xwişkê şîr daye wan. Ecnebiyetun yeka xerîb şîr daye her diya. A ew çaxê ew xwişk jî li te helal e. Belê. Ew ya jî li te helal e, li'ennaha ecnebiyetun minke fî şiqeyn. Yanî ne ku ew xwişk li te helal e, e zonan. Yanî wê wê pîreka ku daye, şîr daye xwişka te. Ne wisa? Fî ridai uxtun. Di ridaê de xwişkekî mîne ridaî, di ridaî lî exîke. Tamam. Di şîrdayînê de xwişkeka te ya şîr, xwişka şîra ji birê te re ne a te ye, xwişka birê te yê şîr e. Tamam. Yanî xwişka birê te ye. Tamam. Bi en erdaetuma hem yekê daye şîr daye birê te û şîr daye yeka din. Yanî me berê vê xwe derbas kir ha, me got yanî xwişka birayê te yê ji şîr, xwişka birayê te yê şîr ji te re ne heram e. Ne wisa? Li'enna vê jinika ku şîr daye birê te û şîr daye yekî xerîb, Na na. ecnebiyetun minke, evê ji te xerîb e, fî şiqeynî, di her du terefa de jî ji te xerîb e, te eleqedara wî ji te jevdî tune. Ew, ew xwişka e, ew xwişka birayê te zonin, yanî ew ne heram e ha, li'ennaha ew xwişka hanê, ecnebiyetun, xwişka, xwişka birayê te yê şîrê ya, ecnebî ye mînke ji te, Fî şiqeynî di her du terefa de jî. Ya na? Erê ji her du terefa de ji te xerîb e. Eh. Helal e li te. Yanî ji terefê mêrik de jî ji te xerîb e û terefê birê te de jî ji te xerîb e. Sadece Birayê te pê re xorî ye. Eleqa te pê tune belê. Ve tehrumu aleyke zewcetu men weledet men zewcetu men weledte. Ne wisa? Ew weledeke, pîreka kurê te, min weled te, ew weledeke ku wî te weldandî a bavê te. Pîreka bavê te û pîreka kurê te ji li te heram e. Mîn nesebîn ew. Heram e li te zewcetu men, Weled te. Zewceta wî kesê ku weled te, te wî weldandî. Yani ku bûka te. Tamam. Ew weledeke îja ku jina bavê min e. Ya be jina bavê te. Nî nesebên ew rê da. A vana endî çi pîreka wan a ji şîr be û çi jî eva nesebê be. Bi wasitetin ew bi xeyriha. Yanî çema dîrek pîreka wan be ya ji ku wasite te de hebe. Wasite çawa? Yanî bûka bûka. Zewcetu men wele weled te kurê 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 te pîreka wî te heram. Tamam xweş. We ummehatu. Weya müsaade bike. Diya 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 diya. Bavê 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 te jina wî te heram. Tamam. We ummehatu zewcetike minhuma. Û diya pîreka te ji van hev diya. We ummu zewcetike minhuma. We ummehatu ya aminu seyda. We ummehatu ya ata ne ummehate. Naam. Ata ümme baş demine. Ve tahrumu aleyke zewcetu men weledte ev weledeke weledte ev weledeke û ve tahrumu aleyke dîsa ummu zewcetike Minhuma. Diya pîreka te ji te re heram e, xesiyet te ye, minhuma ey mine nesebî ve rîda. Ve ummu zewcetike minhuma yanî pîreka te be dixwazî ew pîre e. Diya pîreka te diya wê. Diya wê yanî xesiya me. Diya wê çi diya wê ya nesebî be xesiyet e ve ya çi diya wê ya rîdaî be. Rîdaî be ew yê pîreka te yekê şîr pîrek. Erê. A a ew eva ku şîr daye pîreka te a ew jî te heq. Tamam. Bi wasitetin ew bi xeyriya. Ya çi diya wê be ya diya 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 wê heta here. Belê. A diya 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 wê we ya em bêjin diya pîreka te şîr nedaye pîreka te ema şîr daye diya pîreka te. Belê. Tamam ez We ya zanam. şîr daye pîreka pîra pîreka te. Tamam. We keza benatuha û qîzê vê vê pîreka te, qîza pîreka te. We ummu zewcetike. Tamam. Diya zewceta te li te heram e. Û qîzê wê jî. We keza benatuha ey zewcetî. A, Min nesebin ew rida'in, bi wasitetin ew bi xeyr. Yanî ez ola qîza pîreka qîzhiliya meriv a, qîzhiliya meriv. Qîzhiliya meriv dixwazî bira qîzhiliya wê be ji nesebê, dixwazî bira qîzhiliya wê be ji rida'ê. A. Yanî qîzê pîreka meriv, çi qîzê wê nesebî bin, çi we mêrkî kiribe ev ya mêrê didiyaya merivê aniye. Tamam. Ew rida'î, Ya şîr daye wan. Evê pîreka meriv şîr dabe hinkî dinêka. Tamam. Ne ji meriv ve dabê. Tamam. Ne bi şîrê meriv daye, bi şîrê hinkî dinêka daye kê çimkî jinebiye merivê Dîsa qîzê wê ne. Dîsa jî heram. A indî bi wasitetin ew bîxar. Ya qîza wê ya qîza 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 wê heta paşî. Ama me got în dexelet bîha eger çûbe here. În dexelte bîha. Ha în dexelte bîha. Eger ku here ba vê jinikê dîrek otomatîkmen qîzê wê heram dibin. Ayet heye li serê Ama şixolo. nikah çêbûye duxûl çênebûbe Tişkî na. ber de Ha. kar. Ana me di vir de ferq heye. Erê. Ferqî di navbeyna xesiyê û qîzê de heye. He. Yanî meriv ji qîzikekî li xwe mar bike duxûl çênebe be ji diya wê li meriv heram dibe. He rast e. Bi sa bi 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 Meriv eqla qîzekî nikahê li xwe mar bike jinebîkî qîza wê hebe Heta duxûl çênebe qîza wê li merd heram nabe. Yanî merd wê bede kare qîza yê. Rast e. Allahu Teala we helailu ebnaikum ey berê ji xwe me got zewcu men men weledte we qewlu ellezîne min aslabikum. Qal Allahu Teala Xaliqê alemê gotiye we hurrimet aleykum helailu ebnaikum. Tamam. Pîrekê helal cem we helîlet pîrekê Ewan pîrekê ku ji zarokê we re helal in pîrekê wan in, ewana ji we re heram in. Erê û ayetka di jî heye, Ellezîne min aslabîkum we helailu ebnaikum ellezîne min aslabîkum. We helailu ebnaikum ellezîne min aslabîkum. Ev ellezîne min aslabîkum çi ye? Li beyanî enne zewcete men tebennahu la tehrum. Belê. Yanî. Wekî çend rû berê ana ku deprem çêbû sebiyê çend heb 900 û tiştekî sebiyê bêxwe ye ne şu anda. Ji van sebiyê bêxweyî de ku meriv mesela bîne şîr bida wan wan xweyî bike filan şîr neda wan jî wan xweyî bike. Ewana mesela bi navê tebennîtiyê were. Ewana navê tebennîtiyê vana nika nabin sebiyê meriv. Belê. Nabin sebiyê meriv pîreka wan jî li meriv heram nabe ha. İşte Ger ew sebiyê ku pîreka wî li meriv heram e ger ji pişta meriv be. Digoyek heye filana kurê min e zan çî got digoyek kurê min e. Ez zonan. Ewana bi wana bi kurîtiya min e diye qîrê wan li hev du heram. Eger ew sebiyê ku pîreka wî li ser meriv heram dibe gere ji. Pîrekê wan jî hebin, pîrekê wan li meriv heram nabe. Nabe. Em derbas bikin. Allahu Teala ve la tenkîhû ma nekehe âbâukum minen nîsâ. Ew Xwedayê Teala gotiye bavê we pîrekê ku wan nîkah kiribin hûn wan nîkah nekin ew diyê we ne. Ve qal. Bi eqsa nîkahê bavê we, kalê we, abayê we, bavê we yê Adem nîkah kiribe hûn ê wan nikarin nîkah bikin. Belê. Ve ummehâtu nîsâikum. Û diyê pîrekê we jî. Hurrimet aleykum ummehatu nîsaikum. A yanê xesiyê we. We rebaibukum ellati. Yanê diyê pîrekê we jî li we heram in Xweda dibêje. Tamam. Xesiyê we ye. Belê belê me vana xwend ez ola me vana tefsîrê de nexwend. We rebaibu ev we rebaibukum ellati fî hucurikum min nîsaikum ellati dexeltum bihinne. Û wan qîzhiliyê we yê ku li mala we ne, li ba we ne. Qîzê jinê we nevê qîzê we. Qîzê jinê we yê ku ji pîrekê we ne, ewan pîrekê we jî ku we dixûlê bi wan re. Ez zonan qîzhiliyê we min nego qîzê wa. Wa rebaibukum qîzhiliyê we. Elletî. Ama rebîbê we çi ye? Qîzê jinê we nine? Qîzhilî ha em ji bi kurmancî jî re dibên qîzhilî. Tam qîzê jinê wan in. Yanî ku ew demîra kumê racê balgovan kiriye, yanî qîzhiliyê we, qîza pîrekê we ji mêrê berê, a ku li ba we bin, a min nîsaikum, ji pîrekê we, elletî dexeltum bîhinne, ellatî dexeltum bîhinne, wan pîrekê we yê ku hûn çûbin ba wan, a ew qîzê wan ser we heram bin. Belê. We zeker el huc, we zikr el huc. Hucûrîkum ne qeyd e. Ah, belê belê, me xwendibû viya tefsîrê de. We zikr el hucûrî cerî me'el xal. Pîrekiya Qîzê jinê meriv. Tamam. Qîzê jinê meriv ê ku çi di mala meriv de bin çi ne di mala meriv de bin, ewan qîza ku ji pîrekê meriv bin, yanî pîrekekî meriv jinebî aniye, qîzkî jê heye û meriv dixwîlê pê re kiriye, ew ê pîre qîza wê ji me re heram be. Tamam. Ev ye ceryun alel xalibî, genelde ji xwe li ba meriv in loma. Ve îza lem yedxul bizzew. Ca gotiye el ellatî Ewan qîzê pîrekî wê ku fî hicûrîkum di malê we, di hicra we, di mala we de, di muhafiza we de ne. Çima gotiye fî hicûrîkum? Qeydekî nîne yanî ku qîza jinikê ku ne li ba te be ji te re helal e na ne wisa. Belê belê. Ev ya ceryun alel galibî exleb Li ba wan e. Meriv wan tîne tevî qîzê wan tîne loma wisa. Ve îza lem yedxul bizzewcetî wextê ku neçûbe ba jinikê la tehrum bintaha Bintuha, qîza wê heram nabe. Yanî hema sadece bi eqda nîkahê û tekrar berde kare bi qîza wê re bizewicî. Belê. Bes ez ona. Elo. Wela diye te giştik e. We me îja bira mîne. Tamam. Tamam bira mîne.